Li Türkiye ji ber qeyrana aboriyê di nava 15 heyvan de 112,000 esnaf top avêt û dikanên xwe girtin. Qeyrana aboriyê û bilindbûna nirxê dolarê û pandemî rewşa welatiyan kir zehmetê. Li bajarê Amêdî jî xwediyê dikanan amaje pê dikin ku ev demek dirêj bû ku qeyrana aboriyê li Tirkiyeyê hebû. Bi nexweşiya pandemiyê aboriya Tirkiyeyê herkî çû bêtir ket rewşa xirab. Esnaf dibêjin heger hikûmeta Tirkiyeyê çareyek ji bo esnafan nebîne wê hîn gelek dikan top avêjin û aboriya Tirkiyeyê jî wê bêtir bikeve tengasiyê. Vallahi billahi yani evya mandavi bira nekin mehne. Esnaf saatiye durum ki bu kadde peygamber nikarenan ki şikabı sine bebe. Yani emdisat şükür. O zaman insanlara bu kadde peygamber nikarın ki kilo ki nif kilo kıyme goş bebe mala atına bir durumu. Ama emdibejin ya Rabbi yardımcı emebi evzi alaka hoşuma biriye. Yani gerçekten esnaf yani ev herese esnaf dinamine. ما çoluk ra me etya dukunca me xabitiyon raşta xarabi estan durum hol new iş hol new manişken kira bit manişken elektrik parası bit manişken av parası bit ma iş niken ma zorit ma tengunit insan ma zaf sıkıntı uncan zaf tenguni uncan masek yani mecbur ma semen no khora xavitiyen ya zaf ya tay ma mecbur he xavitiyen durum hol new. Li gorî welatiyan di bêrka xelkê de perenemaye bi deyn û bi qerêdiyan ku ji banqeyan hatine girtin li ser piyadimînin. Lê belê ev jî bi neyînî bandorê li ser jiyana wan dike. Lewra dibêjin bes karkirin ji bo deyndayînê ji bo wî dixebitin. Durma esnafa ola esnaf yani durma başını ne pek ji kirê şoğlan ji ev kirê şoğlan yani ji elektriğe şoğlan. Javir şoğlan. Vakti esnaf zati evvela esnaf zirve de girin. Yani pandemi derket pandemi hinki zor bu. Düve revşa davida. Yani öji etkili bu. Hêjayî gotinê ku li bajarê Amêdî jî di nava sala 2020 de 1004 dikandar, 2021 de heta vê mehê 816 dikan top avêtine. Di nava 15 salên dawiyê de jî li tevaya Tirkiyeyê milyonû ku 896 dikandar deriyê dikanên xwe girtine. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.